Hindîke nivêja bi cemaete gelê bisurmana şeîreyeke, dirûşmeke ji dirûşmêt Îslamê û her kesekê evî dirûşmî mezin werbigirit û mezin bikit ew delîl e li ser teqwa wî. Ve men yu'ezzim şe'airallâhi fe inneha min teqwel qulûb. Û her wisa ev nivêjî tenê ku Xwedê Teala ti hindek malê yê dirust kirî, fî buyûtîn ezinallahu en turfe'e ve yuzkere fîha ismuh. Ji ji ber hindê çûna mizgeftê û bi taybet bo nivêja cemaet gelek xêra mezin ya hey. Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji hedîsa Ebî Hureyreyê Xwedê Teala jê razî bit, bijît Pêxemberî eleyhî selat we selam got, Salatu rreculî fîl cemaeh tuda'afu ala salatihî fî beytihî we fî sûqihî xemsen we îşrîne di'fa. Bijitin ew nivêja mirovî wextî mirov bi cemaet bikitin xêra wê pitir e eger mirov li malê bikit yan sîkê û dikanê û serşolî 25 xêra. Yan jî rîwayetek dî de Salatul cemaetî tefdulu ala salatil fezî bi seb'in we eşrîne derece yanî 27 xêra.